Em bi xwe xelkê Efrînê ne. Em ji Efrîn koçber bûne me hatine Şehba. Piştî şerê Tirkiyê û dewletê Tirkiyê ser me de hatî çeta. Niha jî em koçber in. Em hatine Reqê rûniştin. Spasiyê va hevala dikin her însanekî ji me re bûye alîkar ji bo alîkariyê fitirê rojiyê û va zarokna dikin yanê. Me spasiya hêva sor dikin ê Kurdistanê û spas ji hemû hevala re. İbrahim Deddo. İbrahim! Em xelkê Efrînê ne. Em berî vê bi heft sala tedî em ji Efrînê em goçber bîn Şehbe. Niha me berê xwe dayî Reqeyê. Em li vi derê dijîn. Ji bo munezemeta alkarî ji me re vê rojê ji me re alkarî xweş peyda kir. Em jê re dibên spas. Destê wan sax bê û her tim hebin û em dibên mafê mirovan bila em destê xwe bi hev didin. Ji bo em berê xwe bi Efrînê din û em gelek spas dikin ji bo alkarî ji me vê rojê ji me re peyda kir em dibên destê wan sax bin. Benefş Reşîd Henne.